Vara Perxudres podcast'te. Koma kardeş türküleri dawiya setsala bîstan bi nermbûna atmosfera siyasî û birabûna hinek yasaxan ra aştî û biratiyeka müzîkal aniye Tirkiye. Wê koma ku xandekarên Boğaziçi Üniversitesi ya Stenbolê çêkiriye, bi zimanên cuda rabergiriye ku li sînorên resmî yên Tirkiyeyê deng û rengên ji hev cihê hene û her yek ji wan ji halê xwe razî, tarz û temeka din dide. Stranên Ermeniyan gotine mesela kardeş türküleri di albümên xwe da, yên Gurcî û Suryanan û yên Zaza û Kurmancan. De ji wan albümên kardeş türküleri ya ku nav Doğu ye û nola navê xwe yê bi Tirkî mealen şewqeka şerqî dide, di dewra xwe da wer deng daye, wer hatiye hezkirin û wer pir hatiye firotan ku komê di konseran da bi dehan salan xwe ekserî li stranên wê albümê girtiye. Ji wê albûma Doğuyê, Kara Üzüm Hebbesi bi rîtma xwe ya radike reqsê, bi tirkiya xwe ya rihalı û bi kurmancîya xwe ya ava dilê min keliya bêmane, hîn jî di konseran da coş û peroşeka tam çê dike û gava diqede bi guhdaran bi Tirkî bî daha bi Kurdî carek dî dide gotin. Bira bisrê kardeş türküler Kara Üzüm Hebbesiyê, bira careka din bisrê. Lê lazim e em jî bisrên ku seyra vê stranê ji Riha heta Stenbolê qedereka têraxa ecêb çêkiriye. Tarîxçiyên Riha dibêjin yê ku stran li hev aniye, ji nîvê sedsala bîstan Mehmet Durak Şerbetçî ye ku ew di destan da şûşek şeraba erzan yan îspirtoyeke hêşin tim li mekan meskenê xwe li qebristana Bedû Zeman bûye. Li vê qebristanê dibêjin tarîxçê menedar ne sax bû û ne mirî bû Şerbetçî û dibêjin ew di çavên millet da dîn û dîwanekî li nêv merzelan bû û wî li wir sewta xwe werdida du beyt û stranan. Kara Üzüm Hebbesî ji dengê Seyfettin Sucu heta yê İbrahim Tatlıses bi dehan salan nola ku straneka anonîm be hatiye gotin. Lê dûra qîz û kurekî Mehmet Durak Şerbetçî bi doz û delîlên li mehkemeyan îspat û tescîl kirine ku ew strana bavê wan e. Detayên di kartoneta Doğuyê da raber dikin ku kardeş türkülerê jî sala 1999 ya albüm derketî Kara Üzüm Hebbesî anonîm dihesebandiye. Li kartoneta Doğuyê kardeş türkülerê gotiye ku tevî ku ew zanin Kara Üzüm Hebbesiya Riha hem bi Kurdî tê gotin hem bi Tirkî, wan gotinên bi Kurdî yên stranê nedîtine û Kurdiya wê ji xwe çawa lêhato li hev anîne. Gorê malumatên kardeş türkülerê, wê komê bo gotinên bi Kurdî yên Kara Üzüm Hebbesiyê ji navenda çanda Mezopotamyayê neçeme yardım xastiye, lê wê ti cewab nedaye. Wan salan neçeme û kardeş türküler ketine hin mineqaşeyan ku hêla Mezopotamyayê derdora Boğaziçi'yê bi xerabkirina orijinaliteya stranan suçdar dikiriye. Bes ya ji metn û meclîsên müzîkal tê xanê orijinala Kara Üzüm Hebbesiyê bi Tirkiye û heta ji kardeş türkülerê Vedat Yıldırım ji xwe li dora wê stranê li hev aniye jî ti bîna Kurdî ji wê nehatiye. Mehmet Durak Şerbetçî li meqameka bûkxastinê ya rihaliyan gotinên xwe yên Kara Üzüm Hebbesiyê rêz kirine û dûra her müzîsyenekî li gor dilê xwe gotinek digotin li stranê zêde kirine. Bi guherandin û bi lê zêdekirinê bi dehan qeydên Kara Üzüm Hebbesiyê çêbûne ku ji wan yeka enteresan a Rastak Ensembla Îranê ye. Rastak Ensemble bo Kara Üzüm Hebbesiyê fotoğrafeka müzisyenên komê û Stenbolê avêtiye ser qapaxê û bo stranê gotiye straneka kevn a Tirkiyê.
Karaözüm Habbesiya bi eslê xwe ji Riha here Stenbolê û ji wir mîna ku ji wir be here heta Tehranê. Gava hidûd ne hidûdên normal yên kültürî bin ka kî şik bibe û bibîne ku di müzik û mesafeyê da ji Tehran, Stenbol û Riha yên nêzîkî hevdû Riha û Tehranın û Stenbol dûr dikeve. Ew meseleyeka din. Eger hîn jî li gotinên Kurdî yên Karaözüm Habbesî digere kardeş Türküler, qeretirî Habbesî lê canım dil hez nake her kesî esmer tu çelengî. Keçika nazlı ji xwe razî lê canım esmerler xwe werdesî esmer tu delalî.